Perdeya nivîskarên fêlosof yan jî fêlosofên nivîskar. Mesela em mînak du mînaka dikarin bêjin. Mînaka Sartre me got ku hem wêje edebiyat nivîsand û hem jî felsefe û yê din Nietzsche yanî her ew bêtir wek fêlosof lê mesela em bêjin pirtûka a wisa Zeredeşt axivî. Evaya mesela wek tekstekî wêjeyî dikare bê nirxandin û li ser vê diyardeya hanê tu çi dikare bibêji û gelo di wêjeya mesela rojhilatî de jî diyardeyên bi vî rengî hene ê wek mesela Sartre û Nietzsche? Bi rastî têne peydakirin û em dibînin yanî ku nivîskar wek Ebdurehman Munîf romanên romanê xwe yanî behsa êşên siyasî jî dikir û behsa êşên felsefî jî dikir û derûnî dikir gelek tişt digot yanî yanî bi awayê koktêlê yanî yanî wisa dikirbûn û him dewlemendiyê didane wê romanê him jî jî dûrê hepkê neketin, dûrê teknîkên wêjeyê neketin û eynê demê jî dûrî metirsiyên xwe û pirsên xwe jî neketin. Ev serpêhatî dubare bûn û û xweş hat xuyakirin ji kesên xwendevan re. Lê tu pirtûkê wî di warê felsefeyê de min nedîtine ê Ebdurehman Munîf. Belê, ew şaxekî zanistî digirin, rêyekê digirin, xwe tî de dibînin xurt. Lê di çarçovê vê rêyê de tiştên xwe yî din jî, xalên hêzê, hêzên ê xalên xwe yî ê xwe pê dibînin xurt di çarçovê wê wê şaxê xuyakirin didan. Fetê wateyê ku du bar radikiribûn yan bêtirî du bara jî radikiribûn. Barê zanistiyê radikiribûn li kêlek ba barê wêjevaniyê. Tu dibêje mirov wekû wêje wekû berhemên wêjeyî van pirtûka re bidûbistîne rastî yan wek berhemên felsefî mesela mînaka a me got ya Nietzsche. Yanî bi awayê bi awayê rexnî em vê yekê dibînin ku yanî wek em bêjin pevguhertine navbera cureyê huneran. Ev pevguhertina tiştekî erênî ye û dewlemendiyek dide hişê hiş û hestiyarî bi eynê demê. Hiş û hest û hestê cemaweran, xwendevanan, kesên dixwînin. Zaten her nivîsekê ji bo cîvakê ye, ji bo pêşveçûnê hişmendê mirov e. Tê wa niha dema em vedigerin Nietzsche û û û felsefa wî dixwînin, em dibînin giyanê wêjevanî di di peyvên wî de hatine sazkirin. Kêlek kêlek pirsin felsefî û em karin di vê yekê bêjin ku feylesûfekî mîna Nietzsche felsefa xwe saz kir û di nav wê felsefê, di çarçovê wê felsefê rengê wê wêjeyî jî parast. Baş e, li vê derê çima dema ku merov behsa van mijaran dike, tim merov behsa rojavayiyan, wêjeya wan, felsefa wan dike? Çima mesele em bêjin di dema ku tu behsa van yanî pirsgirêkên felsefî dike tim em behsa Rojava û wêjeya wan dikin? Ji ber ew xwe ek em bêjin ser xwe xebitîne û rewşa wan ji rewşê Rojhilat cuda ye.